Halkın yolunu belediyesini gasp etmişsiniz, gelmişsiniz yolumu da gasp etmişsiniz. O nedir ya? Neye dayanarak bunu yapıyorsunuz? Bire ewna baş bizanin heyatê de ewna çi bikin jî dîsa jî eva welatê me ye. Xelk îrada welatê xwe nade destê başka. Yanî bi diziyê bi qayûmê bêjin em ê vî xelqê sömürmîş kin veya caydirmîş bikin veya ji vî ji îrada wana bidin vazgeçkirinê ewana nikarin. Hadi kardeşim, kardeşim bu mudur? Kardeşim bu mudur? Dibêjin qayûm binpêkirina gelê me ye. Aliyek va destê direw nebî aşîtî dirêj dikin. Wên dixwazin dibêjin em dixwazin bi vî gelê re aşîtî çêkin. Lê aliya din va jî win îrada vî gelî dixwazin binpê bikin. Qayûm tavêzine ser şaredariya wan. Heta ku ew qeyûmê dez û talanker em wî ji dema berê dizanin. Ew ê ku di navê xwe berîka xwe de birî çoyî şaredariyê em wî navê bikine berîka wî de ji kur hatiye em ê rekin welatî wî. İnşallah.